Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja. Di bernameyeke din û rojeveke din a girtî û girtîgehan de em bi we re ne. Di herikîna bernameya me ya îro de ev mijar hene. Girtiyên ji doza pkk yên li girtîgeha Tîpe F a hejmara yekemîn a Tekirdaxê têkildarî nîqaşên li ser pêvajoya nû peyameke şandin. Siyasetmedara Kurd Werîşe Muradî ku cezayê darvekirinê li Îranê lê hatiye birîn got, Hewl didin carek civakê bi temamî mehkûmê zext û darvekirinê bikin, lê belê berxwedan wê bi ser keve. Ji bo ku em vê mijarê jî gotûbêj bikin jî wê bi rêya telefonê rojnamevan Semîre Seîd wê tevlî bernameyê bibe. Rêveberên Ege Tuhayderê û IHAD'ê bal kişandin li ser nîqaşê li ser çareseriya pirsgirêka Kurd û gotin, Heke dewlet ji dil çareseriyê dixwaze divê weke gava destpêkê girtiyê nexweş berde. Dayika Henîfe Eraslan a 82 salî ku li gel ku temenê wê mezin e û nexweşiyên wê mezin e jî nexweşiyê wê jî gelek in, sê salan li girtîgehê hate hiştin û hefteya derbasbûyî hate berdan û gotin ku cihê dayikan zindan nîne dayik aştiyê dixwazin. Girtiyê siyasî Tariq Alicî yê ku sirgûnî girtîgeha Bordroyê Bordroyê hatiye kirin, dayika wî çû serdana wî Ayşe Alicî û piştî serdana wî jî ew ê derbarê vê serdana hanê de wê beşdarî bernameya me bibe, em ê vê mijarê gotûbêj bikin. Arîn Engîzek ji wargehên azad nameyekê ji bo hevalên xwe yên li zindanan dimînin nameyek şandiye. Dîsa Dîlan Hogir Gabar ji wargehên azad ji bo hevalê xwe Ekrem Gun an jî Mezlûm Rêzan ê ku li girtîgeha Bandirma Balikesîrê dimînin nameyek şandiye. Herî dawî jî tora nûçeyên me heye. Bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Yekitiyê xwe xurt bikin. Hemû parçe bira yek bin. Va heqê me ye û firsendeke jî li pêşiya me ye. Û partiyê Kurd ji hûn bi xwe pir in, bi xwe bawer bin, bi israr bin, îmana we heye, keda we heye heta dawiyê şixulandin bidin. Eger me Kurda xwe bi yek kira, Bakur bajûr me bi hev da, me ji Iraqê jî pir tişt qezenç bikira, me ji Îranê jî pir tişt qezenç bikira. Hink bi dostayî, hink bi îtîfaq û hink jî bi zora xwe me ji Tirkiyê me bi tir hink tişt qezenç bikirana. Girtiyên ji doza pkk yê li Girtîgeha Tîpa F hejmara yekemîn a Tekirdagê têkildarî nîqaşên li ser pêvajoya nû Peyamek şand. Di peyamê de hate ragihandin ku hêzên hegemonîk ên modernîte kapîtalîst Rojhilata Navîn veguherandine qada qiyametê û hate gotin, Destwerdanên ji Filistînê û Kurdistanê dest pê kirin li Iraqê, Efganistan, Lîbya, Lubnan, Sûriye û Îranê dewam dikin. Ev welat veguherîne enqazê. Di peyamê de hate destnîşankirin ku di demeke bi vî rengî de a dîrokî de pêwîst e herî zêde Bi Tîfaqa Mezopotamya û Anatolyayê heye. Yê ku karibe vê bike jî Rêber Apo ye û hate gotin. Manîdar e ku Rêber Apo hin hin cî hîn jî li girava Îmraliyê tecrîdkirî ye. Belê eger ev tecrîd dewam bike ev yek wê bibe nebaşiya herî mezin li gelê me. Di nameyê de hate xwestin ku şert û mercên kar, ewlehî û azadiyê yên Rêber Apo bêne afirandin û wiha hate gotin, Em dixwazin ku dewlet û hikûmet di vê mijarê de bêyî ku dereng bimîne bi wêrekî tev bigere û bi berpirsyariyê xwe bîne cih. Tecrîdê tecrîdê bi temamî rake û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk bîne. Belê. Siyasetmedara Kurd Werîşe Muradî ku cezayê darvekirinê li Îranê lê hatiye birîn got ku hewl didin civakê bi temamî mehkûmî zext û bi darvekirinê bikin lê belê berxwedanê wê bi ser keve. Berfirehiya vê peyamê. Partiya Siyasî ya Kurd Werîşe Muradî bi boneya salvegera kampanya ji darvekirinê roja sêşemê re na ji zindana Evîn a Tehranê nameyek şand. Di nameyê de van agahî û peyaman dide. Cezayê îdamê li me hate birîn. Hewl didin zextê û îdamê li hemû civakê ferz bikin. Lê ji bo cezayên îdamê bê betalkirin li hundir jî û li derve jî berxwedanek heye. Me li hundir li hemberî sûcbarkirin û ferzkirinên hêzên ewlekarê serî nedanê û li ber xwe da. Li Rojhilatê Kurdistanê greva giştî çalakîkî gelek girîng bû. Her wa li gelek welatan jin piştgiriyê didin tekoşîna me. Ev piştgiriya civakê nîşaneya herî girîng a pêwîstiya berdewamkirina tekoşîna li dijî pergala dewleta zordar a Îranê ye. Werîşe Muradî balê dikişîne ser kampanya ji darvekirinê roja sêşemê re na û vê dibêje, Li girtîgehê cuda yên Îranê her sêşem li dijî cezayên îdamê çalakî têne lidarxistin. Divê her kes xwedî li çalakiyê derkeve. Werîşe Muradî destnîşan kir ku jinên Kurd ji têkoşînê paş de gav neavêtine û bûne sembola têkoşînê. Name wiha didome, 26 ê Çile salvegera rizgarkirina Kobanê bû. Her kes vê rojê weke bi dawîbûna DAIŞ'ê qebûl dike. Jinên Kurd bi awayekî çalak beşdarî şerê li dijî hemû cîhanê bûn. Li dijî tariyê û zilmê têkoşiyan. Ez bi xwe jî beşdarî şerê li Kobanê bûm. Hinek birînên min ên wiha çêbûn ku îro jî car caran diêşin. Ev êş weke berdêla ku min li ser navê mirovahiyê daye timî di bîra min de ye. Ez ji hevalên xwe hînî vê bûm. Keyfxweş im, bûm rêhevala kesên ku mirovahiyê rizgar dikin. Werîşe Muradî li ser Ferzad Kemanger ê ji aliyê Îranê ve li ber çavê zarokê xwe hate darvekirin jî vê peyamê dide. Ferzad bi mirina xwe rêya jiyanekî bi wate nîşanî me da, dîsa jiyan da me. Bi sedan kes li pey wî bûn. Ji ber ku Ferzad, Şirîn, Ferhad, Soran û em di wê baweriyê de ne her gav dikare bibe ezmûn. Xwest em telefona rojnamevan Semîre Seîd derbarê vê mijarê de bigirin lê heta niha telefona me amade nîne. Ji bo wê jî hevalê ser teknîkê gereke wê amade bikin. Heta ku amade bikin em ê di derbarê Li ser daxuyaniyên saziyên girtiyan û ê mafê mirovan jî daxuyaniyek heye, nirxandinek heye. Em ê wê pêşkêş bikin paşî em ê telefona xwe bigirin. Rêveberên Ege, Tuhayderê û İHAD'ê bal kişandin li ser nîqaşên li ser çareseriya pirsgirêka Kurd û gotin, Heke dewlet ji dil çareseriyê bixwaze divê weke gava destpêkê girtiyên nexweş berdin. Li gorî rapora Komeleya Mafê Mirovan IHD a 27 ê Cotmeha 2024 an li girtîgehan 651 jê giran bi giştî 1517 girtiyên nexweş hene. Li gorî daneyên Wezareta Dadê jî di yazdeh mehên destpêkê yên sala 2024 an de Li girtîgehan bi giştî 709 girtiyan jiyana xwe ji dest dane. Nûnerên Komeleya Piştevaniya bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran ya Egeyê, Ege Tuhayderê û Şaxa İHAD'ê ya Îzmîrê têkildarî nîqaşên li ser çareseriya pirsgirêka Kurd û rewşa girtiyên nexweş axivîn. Rêvebera Ege Tuhayderê û dayika rojnamevanê girtî Devrim Ayik Hulya Ayik got ku rewşa girtiyên nexweş ji bo desthilatdarê ezmûna ji dilbûyînê ye. Hulya Ayik bal kişande li ser hevdîtinên bi Rêber Apo re hatine kirin û wiha got, Zextên desthilatdariyê hê jî didomin. Divê her du alî gav bavijin ku pêvajoya çareseriyê pêk bê. Geşedanên heyî erê nînê lê nabe ku weke minetekî pêşkêşî me bikin. Heke bi rastî jî aştiyê bixwazin divê her kes destê xwe deyne ser wijdanê xwe. Heke dewlet ji dil be bila girtiyên nexweş berde. Kurê min Devrim yek ji wan girtiyên nexweş e. Derziyeke ku nahê li nexweşiya wî veguhere penceşêrê bi kar tîne. Ev derzî pir buha ye. Pijişk jê re dibêjin ev derzî buha ne em êdî nikarin bidin te. Dewleta me guneh e. Madem dewleta we guneh e wê demê bihêlin ku bila girtiyê derkevin û malbata wan wan tedawî bike. Girtiyên nexweş Mijara herî giring a welat e. Divê hûn berdin. Girtiyên nexweş birîna me ya kûr in. Divê azad bibin û mafê wan yê jiyanê bê misogerkirin. Em qebûl nakin ku ev bibe mijara bazariyê. Hevberdevkê Komîsyona Girtîgehan a Girtîgehên Herêmên Egeyê ya Şaxa Îhade a Îzmîrê Ehmed Çîçek jî anî ziman ku girtiyên nexweş nayên dermankirin an jî tedawiya wan tê paşguhkirin. Çîçek got lêgerîna tazî û lêgerîna nava dev li wan ferz dikin. Girtî li dijî vê derdikevin û piştre dibêjin nexweş tedawî red dikin. Her wiha li girtîgeha Kirkkalarê sepanên cot kelepçeyê heye. Girtî vê sepanê qebûl nakin lewma nayên tedawîkirin. Çîçek ji bo gotinên cîgirê Serokê Giştiyê yê MHP Fethî Yildiz jî wiha got, Yildiz qala alî hiqûqî dike. Ev yek nîşan dide ku pergala hiqûqê ya Tirkiye derfet dide ku girtiyên nexweş li derve bên tedawîkirin an na. Ji bo vê jî hewce bi qanûneke taybet nîne. Heke bi qanûnên xwe bikin, bi rehetî dikarin berdin. Heke qala pêvajoyekê were kirin, divê rewşa girtiyên nexweş nebe mijara bazariyê. Divê tawilî bên berdan. Ji bo berdana girtiyên nexweş hewcehî bi pêvajoyê nîne. Ev yek ne exlaqî û ne jî wijdanî ye. Efûya girtiyên nexweş û yên temenên wan mezin e di destê Serokkomar de ye. Çima vê rayeyê ji bo muxalifên nexweş û kal bi kar neyne? Ev cot standartî çima ye? Heke wekhevî nêz bûbûya dê girtiyên nexweş bihatana berdan. Her wiha divê saziya îdarî û çavdêriyê jî bê tunekirin. Weke amûra cezakirinê tê bikaranîn. Belê, niha jî dayika Henîfe Eraslan ku dayikeke 82 salî ye tevî temenê xwe yê giran sê nexweşiyên wê weke kuahê û hip û tansiyona bilind her wiha şekir jî pê re heye dîsa jî ceze lê hatibû birîn hefteya borê jî hate berdan derbarê wê de Nerînê xwe çawa tîne ziman di derbarê girtiyan de û bêhiqûqiya ku li zindanan tê kirin, dayika aştiyê dayika Henîfe Eraslan em ê li hev re guhdarî bikin. Ez Henîfe Aslan dayika aşîtiyê bûm. Ez 2007 an mala xwe de bûm Gewerê. Hatin ez girtin bim salekê hûrme hewsa Bidlîsê. Di sê mehkeyê ji gela hewsê de ez ilmîş bûm. Ez gela mexdûr bûm. Çunku sûcê min çi nebû. Piştî hingî di sê mehkeman ez çûmê, ez berdam şeş sal û sê meh ceza bû min hat. Ez ji gela hewsê de mexdûr bûm û min hez nekir razîm biçime hewsê. Ez yanzdeh sal re mame qaçax. Mame qaçax mame dinyû e, dayika min ez hewsê de bûm çû rehma Xwedê min nedît, pişt ez berdam min. 2022 yan hatin lê ez vanê mala pirkê xwe dibûm ez girtim dîsa min tey du bira hebûn her du birayê min çûne rehma Xwedê min ew jî nedîtin ez keme bin barê kulan derdan xeman çunku ez bêsûç bûm Xwedê jî zanî sûçê min çi nebû ez dayika aşîtiyê bûm min aşîtî dixwast min got bila kes nemirî bila xûn nerijê bila Dayik negirîn bila cegê dayikan nesijî. Dayikan zîndan heq nekiriye, cihê dayikan zîndan nîne, cihê dayikan tenavî ye, xweşî ye. Çunku en gelek dayik perçiqin, en gelek kulan derdan dayik dibînin. Min xwest ez van van me vê hewsê sê sal in hêla me hewsa gel Vahnê. Ez tê de gelek gelek nexweşî min dîtin. Kowa bo min çêbû. Tansiyon çêbû, şeker çêbû, çokên min av tê de hişk bû. Ez gelek tê de zelûl bûm. Kiçikê lalê min heme çardeh, panzdeh, çardeh 23 bû, 24 bû ya mezin 27 û hemiyan ebed danê de. Ez gelek bi wan jî qehirîm. Ez dixwazim bê hews zîndana nebî. Em naxwazim idî kes çite hewsa. Ez hez dikem çi dayîk idî negirîn, çi dayîk neşine zîndana. Zîndan cihê dayîka nîne. Gelek nexweşî hewsê min min derketin. Ez bo wan kiçikê lali xwe jî bûme bar. Min neşiya zêndana xwe. Ewan kiçikan zênda min. Ez gelek ji wan jî razî me, sipasiya wan dikem. Ez gelek qehîm, ez gelek mexdûr bûm, ez gelek xemgîn bûm. Ez dixwazim Rebê mezin derê hewsê zîndana neke. Ew kê çi jî azad bibin, heme însan azad bibin. Êdî ne dayik çi nebe derê hewsan, ne ewlad çi debe derê hewsan. Heme azad bibin, kes nemînte hewsê zîndanan. Zîndan ciheke ne xweş e, zîndan cehenema ser dinyûyê ye. Çi însan tê de najîtin. Hela yê yaşlî yên nesax ev gelek xemgîn dibin, gelek mexdûr dibin, gelek peyşe dibin. Rebê mezin çarekî bike her kes eger destê xwe dirêj kete aşîtiyê, xebatê, karekî vê devê yê sûrecê çarekî biket. Bo hemû getiyan, bo hemû nexweşan, bo hemû ciwanan. Rebê mezin lê vê te rehmê. Silav rêz bo we, ez serketinê bo we hemûyan dixwazim, ez we hemûyan himbêj dikim, ez gelek sipasiya we dikim. Girtiyê siyasî Tarik Alicî ev deh sal in di girtîgehê de yê herî dawî ji bo girtîgeha Bordroyê hate surgunkirin. Dayika Ayşe Balicî Alicî biborin çû serdana girtîgehê. Her wiha di derbarê wî de hinek agahî jî wê biriya telefonê beşdar bibe. Mê hinek agahî jê bipirsin ka rewşa wî ya dawî çawa ye. Dayika Ayşe Alicî hûn bi xêr hatin weşana me. Dem baş. Xwedê ji te razî bite mala hava hûn jî gelek xêr hatin ser çavan ser seran. Belê dayika dayika Ayşê hûn çûn serdana kurê xwe Tariq herî dawî em dixwazin ji wir dest pê bikin. Rewşa wî çawa ye rewşa girtiyên li girtîgeha Bordroyê çawa ye? Tariq Tariq Balıkesirî bû sirgûnê Bordorê kirin. Belê. Em çûn dîtina wî hema dîtinekî zaf zehmet e. Ji we diben de dûr ji xala wan em naçin. Belê. Em zarokî xwe bi tenê nahêlin, em ê dîsa herin. Hema zehf zehmetî ye jî. Dîsa em diçin, de keyfa wi xweş bû, moralê wi xweş bû û got dayê dijmin e, got wê wisa li me bikin, ma wê çi li me bikin got. Belê. Ji bo derbarê derbarê di hundir de yanî rewşa girtiyên din çawa ye? Tek hicrê dane, got rojê saetekê du saetan em têne bal hev. Wey din got heye ji me hicrê de, got em hev di nabînin, rojê du saetan siyan hema hind. Belê, du saeta tenê dikarin bihên dayînê. Çend girtiyê li girtîgeha wan in? Negotine çend girtî li girtîgeha Bordroyê ne? Dê got em nabînin, got zehf in, got em hema pênc şeş hev dibînin. Belê. Em yê dî hevdu nabînin. Baş e, ew bi riya telefonê niha destûra wan heye telefonê carê bikin yan na? Îzna wan heye? Telefonê diketin. Her çend? Her pênşembê diketin. Her pênşemê telefonê dikin. Baş e. Her hefteyê telefonê diket belê. Baş e. Wekî din rojname, tiştên wisa radyo dikarin guhdarî bikin. Derfetên wisa heye, îmkanên wisa henin? Ez Ez bawer nekem radyoyê guhdarî bikin. Valî keseyê guhdarî dikin ema bor dorê ez ne bawerim ba guhdarî bikin. Belê. Rojname çi rojname, kîtab, pirtûk didin wan, nadin wan, rê didin tiştê wisa? Walla zehmet denê da. Belê zehmet in ha. Pir zehmet denê het eh. Belê ji cezayê wî çend sal mane dayê ke ku cezayê biqede li gorî dewletê? Cez ceza wî hêj deh sal ma. Deh sal maye. Belê. Baş e li ser wan girtiyan di derbarê meselen em bêjin li çûna nexweşxaneyê tedawiya wan tu agahî nedan we. Yani ji ber ku em dizanin di gelek girtîgehan de ji ber ku di nav devê wan nav tazî wan tazî dikin wan kelepçe dikin kiryarên bi vî rengî ji bo wê jî girtî li dijî wê derdikevin wan naşînin nexweşxaneyê. Yani siyasetên bi vî rengî li zindana wan heye tune ye? Walla zehmet dişînin. Kêfa wan e were dişîn, kêfa wan neyê naşîn. Ha belê yanî Heye hemû tiştî heye. Li ser wan jî wek hepsê din li nav devê wan wan tazî dikin tiştê wisa dikin yanî. E walla eve bû du mehe anînî Bordorê tiştê wisa ji me re negot. Belê balî keseyê got zehf sixintî dane ser me a di wê de surgun kirênî anîne wê. Belê. Parêzerê wî çi dibêjin derbarê van tiştê ku li ser wan dikin? Avokatên wan tiştekî dibêjin? Parêzer du du seferan çûye. Erê. Parêzer wan min pê re xeber neda. Belê yanî we agahî dawî negirtiye. Baş e. Ji bo girtiyan ji bo girtiyan çi divê bê kirin ji bo ku ev girtî hinekî ev zilm li ser wan çênebe û hiqûqa demokratîk pêk bê çi lazim e divê ji bo girtiyan bê kirin? Nerîna te di wek dayikek. Wallah heta çalakî neyêne kirin, gel nemeşitin, ev tercîde nerabitin ema wê wiha dewam bike. Belê. Yanî tu dibêjî gerek hem Tecrîda ser serokatiyê hebe hema her tim wê wisa be îca. Belê. Yanî tu dibê tecrîd hemû jî girêdayî yanî girêdayî zindana Îmraliyê. Temamî ye. Heta ser serokatiyê nerabe ser. Temamê gelê Kurd e. Ê baş e, tu ji vir biriya radyoyê me ji bo dayikan, ji bo hemû gelê Kurd çi dibêjî? Vay em dibêjin em banga te jî dixwazin bibihîzin. Nerîna te, banga te ji bo gel çi ye? Em serfiraz in, înşallah em ê serketî bin, bangan bo temamê dayikan, yê dayikê di hewsiyan jî, yê yê di şehîdan jî, yê di eskeran jî, hemû jî bila bi destê xwe bidene destê me. Carê ev xûne bisekinitin, em azad bibin, hema me ev divît, me tiştekî dî nevîtin. Berê, dayika Ayşe Alîcî ji bo beşdariya te em gelek spas dikin, bi hêvî me dengê te jî her kes niha bibîze. Spasiya we dikem, hûn her hebin. Her hebin. Silavê me jî bêjin eger carek hêdî jî hûn çûn hevdîtinê û bipirsin ka karibin weşana me bişopînin. Ser çava dem baş. Belê niha di rêzê de jî Arîn Engîzek ji wargehên azad nameyeke ji bo zindanan şandiye ji bo hevalên xwe yên zindanan dor di silavê xwe jî dişîne û qala silavê xwe ji bo Rêber Apo jî şandiye. Em ê li vê nameyê guhdarî bikin. Ji bo berxwedêrên têkoşîna azadiyê hevalên girtîgehan. Bi evîndariya Apoyî û mezinbûna berxwedana fedayiyên rojê, rêz, silav û hezkirinên xwe ji bo we dişînim. Ez hêvîdar im ku rewşa we baş be. Hevalno, ev demek dirêj e min ji we re nenivîsandiye. Ev jî kêmaniyek min e. Ez li hember berxwedana we rexndayîna xwe didim. Heqîqet û evîndariya pîroz her roj bi berxwedana Rêber Apo ve mezin dibe. Ev berxwedana ku di şexsê Rêber Apo de û we hemûyan tê raberkirin ji bo me helbet pênasekirina wê zehmet e. Lê belê jiyan wisa ye. Ji ber ku mirov fêrî hemû cureyên berxwedanê dibe em fêrî êş û kêfxweşiya wê jî dibin. Çawa Rêber Apo bi felsefeya xwe ve heqîqetek afirand, bi berxwedana xwe ya li hemberî tecrîdê jî serkeftin afirand. Ji bo vê jî her çiqasî em li hemberî dagirkeriyê têdikoşin jî lê belê em xwe kêm dibînin. Ji bo vê jî her diçe lêgerînên me ji bo heqîqetê û fedayiyên azadiyê berxwedana me li çiyayan xurtir dike. Ev berxwedana tunelên şer û li tevahiya qadên me nîşan didin ku em tu carî ji ser şopa Sara, Kemal û Mezlûman xwe nadin alî. Ji ber ku ev hevalên Rêber Apo ne. Ev hevalên ku Rêbertî rast fêm kirin û pêk anîn. Em şagirtên wan in. Em ê her kêliyê bi vê hişmendiyê xwe pêş bixin û mezin bikin. Fedayîtiya heval Sara, Rûken, Erdal û Rojhat jî mînakên wê ne. Wan ramanê azadiyê careke din nîşan dan. Bêguman ew ê tu caran neyên jibîrkirin bê çawa li dagirkeran dan û bûn bersiva êrîşên hovane yên dijminê ku çekên qedexekirî bi kar aniye. Di dawî de careke din ez silavên hemû hevalan ji we re rê dikim. Bi taybetî silavên hevalên jin yên Yekîniya Şehîd Arya ji we re rê dikim û hezkirinên xwe ji bo we bi hevaltiya Apoyî îfade dikin û bi şer xwe mezin dikin rê dikim. Bi hêviya rojên azad bi Rêber Apo re li ser çiyayên azad bi hev re bijîn. Silav û rêzên şoreşgerî. 28 ê Îlûna 2024 an Arîn Engîzek. Belê Dîlan Hogir Gabar ji wargehên azad guhdara me nameyek şandiye ji bo Ekrem Gun an jî bi navê nasnav Mazlûm Rêzan ku li girtîgeha Bandirma Balîkeserî dimîne nameyek şandiye di vir de di hestê xwe aniye ziman derbarê xebatên xwe derbarê tekoşîna ku li ser çiyayên Kurdistanê dimeşînin Agahiyan dane û silav ji bo tevayî girtiyan jî şandiye. Ji bo Ekrem Gun an jî Mazlûm Rêzan li girtîgeha Bandîrma Balkesîr di serî de bi pêşengtiya Rêber Apo ya bingeha jiyana azad hat danîn, têkoşîn û berxwedana ku Rêberê me gihiştiye ji tunebûnê hebûn ava kir. Mirovê azad ava kir, berxwedanekî destanî derxiste holê. Em di şexsê vê berxwedanê de hemû dîlgirtiyên azadiyê, bi riya vê nameyê em bi hemû hezkirin û bêrîkirinên çiyayî ve ji çiyayên bi heybet yên ji me re riya azadiyê vekir, di serî de li hevalên ba te silavên xwe dikim, bi dilên germ we hembêz dikim. Hevalê Mazlûm, em hêvî dikin ku rewşa te û hevalên li ba te baş be. Her çiqasî em nikarin weşana radyo bişopînin, em nizanin ka nameyên me digihîjin we an na, lê dîsa jî em ê binivîsînin. Em dizanin ku hûn li rewşa me, berxwedana li çiyayên Kurdistanê mereq dikin. Hevalên ku tu wan nas dikin, silavên xwe ji te re dişînin. Rewşa wan hevalan jî baş e. Wekî tu dizanî her mehekî me, her rojekî me û her kêliyekî me sekin û qehremaniyek di asta herî jor de tê jiyandin. Ev têkoşîna ku em tê de ne, îradeya ku rastî û ruhê azadiyê temsîl dike. Bi vê ferasetê em ê mutleq serbikevin. Biryar, îsrar û ji bo wê fedekariya pêwîst a keç û xortên Kurd temsîla nasnameya gerîlayên azadiyê dike. Gerîla li serê lûtkeyên çiyayên Kurdistanê yên bilind berxwedanekî bê hampar avar dikin. Di werzên serma û binê germahiya tavê ya dijwar de di tunelan de şerê azadiyê dimeşînin. Di astekî mezin ya moral û coşê de sekneke dîrokî li çiyayên Kurdistanê yên asê nîşan didin. Niha em di senger û tunelên xwe de hem xwe perwerde dikin û hem jî şer dikin. Em jî di şerê tunelan a gerîla de soza xwe ya serkeftinê nû dikin. Ji bo hevalên zindanan jî em soza xwe nû dikin. Em sekin û berxwedana we silav dikin. Bi hêviya rojên azad, li çiyayên azad, li lûtkeyên azad em hev bibînin. Eger tu silavê min bigihînî xwişka min û hemû hevalên ku em nas dikin, ez ê kêfxweş bibim. Ev sê sal in nameyên te nagihîjin me. Tu nameya xwe Ev sê sal in nameyên te nagihîjin me. Tu nameya xwe li ser navê heval Îbrahîm Rêkî dibe ku bigihîje min. Silav û rêzên şoreşgerî Dîlan Hogir Gabar, 24 ê meha neh, 2024 an. Herî dawî tora nûçeyên mehiyê di derbarê rewşa girtî û girtîgehan em ê bi hev re guhdarî bikin. Girtiyê bi navê Mehmet Kirdax ku li Girtîgeha Tîpe Se a Kirşehîrê tê ragirtin, bi riya telefonê bi malbata xwe re axivî û got ku li dijî muameleya xerab ev sê hefteyan e dest bi girava birçîbûnê ya bi dem û dor veger kirine. Kirdax di hevdîtinê de got ku di girava birçîbûnê li dijî zextên ku roj bi roj girantir dibin û muameleya xerab hatiye destpêkirin. Kirdax da zanîn ku axaftina bi kurdî hatiye qedexekirin, peydakirina pirtûkan tê astengkirin û dema diçin nexweşxaneyê muameleya xerab li wan tê kirin. Kirdax destnîşan kir ku girtî bi rêbazên îşkenceyê yên cûr bi cûr rû bi rû dimînin. Dayika Aştiyê Henîfe Eraslan a 82 salî ye ku di sala 2022 yan de şeş sal û sê meh cezayê wê yê girtîgehê bi îdiaya endamtiya rêxistinê lê hatibû birîn, hate erêkirin. Li gel gelek nexweşiyên weke kuah, tansiyona bilind û şeker hate girtin. Henîfe Eraslan ku hatibû girtin ji girtîgeha Tîpe T a Wanê hate berdan. Henîfe Arslan ji girtîgehê derket û ji aliyê malbata xwe ve hate pêşwazîkirin. Henîfe Aslan piştî ji girtîgehê derket axaftineke kurt kir, bi bîr xist ku ew dayika aştiyê ye û got, Em tenê aştiyê dixwazin. Me digot xwîn bila nerje. Divê êdî dayik negirîn. Bila deriyên girtîgehê bêne vekirin û hemû hevalên me werin berdan. Ew hemû bê guneh di girtîgehê de ne. Hemû kesên ku bi min re girtî bûn pir ciwan bûn. Yê herî mezin 30 salî bûn. Ez dixwazim hemû bên berdan. Keça Henîfe Re Aslan Îran Çebe ku bi tehliyekirina dayika xwe kêfxweş bû, ji aliyekî ve ji bo girtiyên siyasî ên di zindanê de xemgîn bû. Îran Çebe got, Diya min dayika aştiyê bû û ji bo aştiyê têdikoşiya. Her çend dayika min ne sûcdar bû, divê ku wê bi zarokên xwe û bi neviyên xwe re dem derbas bikira. Bêguman ev hemû me aciz dikirin. Lê em dîsa jî dixwazin pêvajoya heyî bi aştiyê bê tacîdarîkirin. Ez hêvî dikim ku dayika min bibe girtiya dawî. Berdevka Komîsyona Girtîgehan a OHD Ayşe Şehrîban Demîrel bal kişand li ser binpêkirinên mafan ên mirovan ên li girtîgehan û got, Binpêkirinên mafan ên li Tirkiye girêdayî binpêkirinên li Îmraliyê ne. Li gorî daneyên Wezareta Edaletê yên pêncê Kanûna 2024 an, 11 mehên ewil ên sala 2024 an 709 girtiyan li girtîgehan jiyana xwe ji dest dane û tehliya 8521 girtiyan jî bi sedema nebaş. başiya haliye wan hatine astengkirin. Binpêkirinê giran ên mafên mirovan di rapora Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD de û Federasyona Komeleyên Hiqûqnasên û Piştevaniyê bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran re ya Medê Med Tuhayderê ya di duê çileyê de cih girtin. Di raporê de hate gotin ku sedema bingehîn a van binpêkirinan neçareserkirina pirsgirêka Kurd e û tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan e. Ayşe Şehrîban Demirel diyar kir ku sedema esasî ya binpêkirinên mafan ên li girtîgehan encama tecrîda li ser Abdullah Ocalan e. Ayşe Şehrîban Demirel got ku binpêkirinên bi awayekî sîstematîk ên têne kirin bi bîr xist û ev tişt anî ziman, Nahêlin girtiyên nexweş mafên xwe yên tenduristiyê bi kar bînin. Ji ber ferzkirina lêgerîna nava dev û kelepçekirinê naxwazin biçin nexweşxaneyan. Me di vê mijarê de bi girtîgehan re hevdîtin kir lê encameke jê derneket. Dibêjin ku ji sewqan candirme berpirsyar in û îdiaya tedbîra ewlehiyê dikin. Belê guhdarên hêja em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye.